Guhdarê Hêvî FM dem baş û cejna we pîroz be. Ji bo ku em binerin bê rewşa cejnê li bajarê Qamişlo çawa ye û em bêtir nirînan bigihînin we, ez Zoya Ebdirehman daketim kolanê bajarê Qamişlo û ev rîportaj ji we re amade kir. Cejna te pîroz bû, dikare xwe bi guhdarê Hêvî FM re bide naskirin? Ez Evîn im, ji bajarê Qamişlo me. Weke ez dibînim tu jineke di malê de ye, dika te ji bo eydê te çi amade kirî, te çi hazir kiriye? Xwedê haziriyê me tu dî îcbarî me re tezîla dike berî eydê. Me re dora xwe xwişk dide hev, mêvan dirin û tên. Me kulîçe va tu dibîne ez kulîça çêdikim. Û me haziriyê xwe kirine, me şekir anîn ji bo min bibin ser mezel, ji bo zaroka. Xwedê zanê ewda nexweş in jî me re naxwaze ebeden eyda çêke. Bes me re li van zaroka dinere, me re dibê bera ji ana di ji vê biçûkaniyê di herî ev zilm û ev çîk hatî ser serê wan di van ehdasa di bera qe yanî bi xweşbûna eydê bihesin ew jî guneh in bera qe wilo nefsiya wan ji ana di wilo nekebite. Em ji bo wan bi Xwedê pir tiştê min kirî li malê ji bo zarokê xwe min ew daxistin sûkê min ji wan re çek kirîn tişt miştê eydê ev bine dilê wan çi dixwaze ev rok didoyê me re çiqasî aciz be bes yanî heyat dimeşe heyat wilo ye me re li zaroka dinere li şarê kêfa wan dikevin vê dikanê û vê dikanê ji bo eydê Ew dihêlin kêfa me re bê û me re qehra xwe ji bîr bike. Te ji min re behsa mezel kir. Ana gelek ji welatiyê Qamişlo dirin Amûdê ser mezel. Tu nabînî ino nerxên se'rên seyara buhayê ku tu here Amûdê û tu vegere yan jî seyara we yê xas heye hûn pê herin? Xwedê seyara me yê xas tune bes em gelkî wilo zehmetiyê dibînin. Ê lê em çilo bikin heqê miriyê me jî li me hene em herin ziyareta wan û evana adetê me û teqalîdê me yê kevn in îcbarî divê em herin siba eydê hîn hîn nih mele azan dide divê em derkevin tu dibîni wexta wek mesela mero tişkî dibîn mero dibê wek eydê yê fi'len mezel jî eyd e giş li ser mezel in pîrek bin zilam bin zarok li şekra digerin. Yanî heme xwe ji vê rojê re hazir dikin û mezel berî her tiştî ye. مرحبا. يا اهلا وسهلا. كل عام وانت بخير. وانت بالف خير يا رب. فيك تعرف حالك لمستمعي هيفي اف ام؟ آه انا اسمي ابو محمد، انا من حلب وحاليا انا مقيم بالقامشلي. آه، ابو محمد فينك تحكي لنا شو الفرق بين العيد هون بالقامشلي وعيد بحلب؟ والله يا بنتي آه، بحلب اجواء حلب يعني اجواء زحمه اجواء عيد طبعا قبل الازمه حاليا بالازمه يعني العيد صار للاولاد يعني نحن عم نفرح بالعيد مشان الاولاد يعني وهون كمان يعني الحمد لله الوضع تمام منيح يعني واجواء عيد حلوه في شويه غلا بالاسعار و وهيك هذا اللي هذا يعني. في فرق بين اوقات انه المحلات تضل مفتوحه هون وبحلب قبل الازمه طبعا؟ والله قبل الازمه حلب ما كانت تنام وهلا يعني في بس مو كتير يعني مو مثل قبل يعني حده لل 12 لل 11 كترت يعني. هون بلاقيك بالسوق شو عم تاخذ؟ شو عم تاخذ لعيلتك لإلك؟ والله اشتريت شوية اغراض للولاد لبس وما لبس شوية فواكه بتعرفي مشان وشوية سكر وهيك شغلات مشان الاولاد يفرحوا. تمام يعطيك العافية. الله يعافيكي. Navê te çi ye? Rojna. Rojna tu ji ku yê ye? Helebê. Tu ji Helebê ye. Te çek ji xwe kirîne ji bo eydê Rojna? A. Te çi kiriye? Kenze, pantaron, çanta û nadare, gulîsk û zincîr, bazin. Te here şekira bigere Rojna li eydê. A. Te her mala kê? Mala apê xwe, mala metka xwe. Baş e hebîbî. Merheba. Ehlên. Çawa ye? Baş im tu çawa yî? Baş im navê te çi ye? Masûm. Masûm tu ji ku ye? Amûdê. Masûm tu hatî ve derê çi? Hatim çekê eydê bikirim. Te çi ji xwe re kirî? Min pantalon kirî û kenze û qundere û nadare. Baş Masûm. Tê eydê li ku dekê bigere? Tê her cem kê şekira bigere? Mala pê xwe wan. Kêfa te ji şekirê eydê re tê yan jî kêfa te jê re nayê? Kêfa min jê re tê. Baş saet xweş ma. Navê te çi ye? Ciwano. Cano. Cano te ji xwe çekê eydê kirîne? Te çi kiriye? Bad pantalonê min heye min ji xwe re saet kiriye. Û nadare. Cano tu şekira hez dike? Te li eydê bikere? Te here kuy derê? Canê Mehemûdê mala yada xwe. Merheba xaltîkê. Hele ser çavê min gelek. Cejna te pîroz be. A te jî ehle û sehla ser çavê min lawo. Dikare xwe bi guhdarê hêviyê fî re bide naskirin? Erê. Navê min Şikriya Ca Mesûd. Xaltîkê tu weke jineke Kurd te çawa xwe hazir kiriye ji bo cejnê? Wele lawo Xwedê cejna me îsal tune ye. Şehîdê me pir in keçika min. Û bi Xwedê em hezîn in. Em ê şekir zarokar bikirin, em piskewîta dikirin zarok guneh in ji bo xatirê bên, em wa vala venegerînin, guneh e rok malûm e evana. Lê weleh qîza min kêf tune ye. Ev çend sal kêf tune ye di nav milet gişî de ne mala min tenê. Belê xaltîkê. Zarokê te ji derve hene ji dervî Sûrî? Erê zarokê min hene keçika min. Kê te çi ji wan re dibêje di riya dengê hêvî re? Wela ez gelek silava zarokê xwe dikim û min gelekî bêriya wana kiriye û wextik ne baş ser me dihatiye em ji hevdû qut bûne me zû hevdû nedîtiye. Ez ya Ferzen im, ez ya Xelef im. Xelef li Swêdê û Ferzen li Holindayê. Û ez ca Elî me, Elî li Elemanyayê. Û gelek silavê min li wa heye û li kufletê wa û xelkê dora wa heçê dengê min ke silavê min li wa heye. Merheba. Ya hele ser çavo. Cejna te pîroz be. Ê te jî pîroz be. Dikare xwe bi guhdarê hêviyê FM re bide naskirin? Navê min Mihemed e, ez ji Raco me, ez nokol Qamişlê me. Dikare ji min re bêje hestê te ji bo eydê çi ne? Bi Xwedê eyd ne wekî berê ye. Noko bes em yanê qiçkê me em em îşte em kê kêf bikin bi wan re. Em dodikevin sûkê em kinco ji wan re tînin, şêkir tînin. Ev tiştono yanî manê eydê. Tu dibîne li vê derê nirxê tişta esarê tişta buha ne yan jî weke Efrînê ne? Bi Xwedê wekî Efrînê. Yan wê derê jî buhoyê li wê derê jî buhoyê. Tu zehmetiyê nabîne ku tu tiştê dixwazî tu bibîne. Bi Xwedê tişt tune ne pir yanî bidaa tune ye. Tişta wekî wekî ma wekî xelkê ye. Tiştê hebe em em kê bînin, tiştê tune be em noynin. Te ji bo malbata xwe te çi kiriye di vê cejnê de di vê eydê de? Min tiştek kinc kirîn ji quçkorê, şêkir, xidra ev tiştone wekî wekî xelkê. Baş e, saeta te xweş. Ê te jî xweş, xwişko me.